11 سال سر کوچبارکرina xebatkar دهام میرو sekretêrê berê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya re derbas dibin. Ku di rojeka weke îro de sala 2010 de xebatkarê Kurd û sekretêrê giştiyê Partî Demokratî Kurd li Sûriye El Partî ku niha bi Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya nas kiriye Deham Mîro koça dawî kir. Xebatkar Deham Mîro ji dayîkbûyê gundê Sêgirka Mîro yê bi ser bajarê Dêrika Hemko ve sala 1921 ji dayîkbûye. Ji destpêka jiyana xwe ve tevlî rêzên Partî Demokratî Kurd li Sûriye El Partî bûye û di sala 1907 de lê Kongrê Navberdan li Başorê Kurdistanê ku bi serpereştiya Mela Mustafa Barzanî hate birêvebirin û bû sekretêrê giştiyê Partî Demokratî Kurd li Sûriya El Partî ku niha bûye Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Di sala 1972 de di Kongrê Yekbûnê de ku lê devera Bamirnê li Başorê Kurdistanê hate li darxistin, careka din wekû sekretêrê giştiyê Partî Demokratî Kurd li Sûriya El Partî hate helbjartin. û piştî ku Dehamê Mîro sekretêrê giştiyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di sala 1973 de li dijî plana Mihemed Taleb Hilal ya bi navê Zinara Erebî ku bi Elhîzam el Erebî tê naskirin rawestiya û daxuyaniyeka hişyariyê belav kir. û her wiha ji ber helwestên wî yên niştîmanperwerî lê serdestê desthelata Sûriye hate girtin. Bû dema 6 sal û 8 mehan di zîndanê dema. Deham Mîro yek ji xebatkarên dêrîniyên bi zava rêzgarî xwaza Kurd bû û hevalekî nêzîkê Mela Mustafa Barzanî bû û beşdarî di şoreşa Eylûnê de kir û çendîn car wekû çavdêr beşdarî di Kongrên Partiya Demokrata Kurdistanê de kiriye. Xebatkar û Kurdperwer Deham Mîro di duê meha 11 sala 2010 de koça dawî kir û di siyê meha 11 de termê serkirdew xebatkar Deham Mîro ji bajarê Dêrkê berhev gundê Mozelanê ve hate birin û li zêdê bav û bapîrên xwe bi xakê hat spartin. Xebatkar û serkirdeyên mîna Dehamê Mîro her çend de sal û dem li ser koçbarkirina we re derbas dibin lê ew di nava hişoramanên gelê xwe de dimînin û saxin û tucarî nan ji bîr kirin û kar û xebata wan ji nifşekî bû nifşekî din tê ye gotin û veguhestin.